Bismillahirrahmanirrahim. Ha di van TikTok'a da, di van Facebook'a da bi milyona vîdeoyê halo hene goya Musliman in. Henek û tinazê xwe bi şîar û sembolê Allah Teala dikin. Henek û tinazê xwe bi limêjê dikin. Henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin. Ê kafir va tişta bikin yani ne ecêba lewra kafir in dijminê İslamê ne. Ev ê got bêya Musliman in ser xatirê ku hinek wa bikenin û vîdeoya wa begen bikin henek û tinazê xwe bi dînê İslamê dikin. Bi hezara însan va vîdeoya begen dike û çê dikin. Ha ev vîdeo bi tenê nêzîka 10,000 însana begen kiriye. Yê ku ev vîdeo çê kiriye û yê ku pê keniyaye û yê ku begen kiriye û ecibandiye hemû dibine kafir. Bi hezara ayet hene ku vî tiştî tênê ser ziman got bê insanê ku henekê xwe bi dînê Allah Teala bike dibê kafir.